الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan hezkirinê sehabiyan ji Pêxember re aleyhî selat we selam pir bû. Enes bin Malik ê hanî xizmeta Pêxember aleyhî selat we selam kirî dibêje wextê Pêxember aleyhî selat we selam hate Medînê nûrek kete Medînê. Wextê jî deşe mekir mir, Medîne şev reş bû, ew Medîne Munewwera şev reş bû. Hatî rîya hatî xêr û bereket gî hat, Medîne şên bû, rîya deşe me jî kir Medîne şev bû tarî bû, reş bû. Medîne şeva xwe reş bû. Wexte ku Pêxember eleyhî selatu weselam wefat kir. Enes bin Malik radiyallahu anhu Xwedê jê razî bê, di vî wextê ku pêxember dihate cem me aleyhi selatu weselam, kes li ber dilî me ji wî şirîntir tune bû. Li cem me pêxember aleyhi selatu weselam ji her tiştî girantir bû aleyhi selatu weselam. Heta dibêjin di wefata pêxember aleyhi selatu weselam. Vê qisetê em guhdarî kin gelê misilmanan. Wextê Pêxember aleyhî selatû weselam mir û sehabî pir mirin, bi salan dirêj kir, hinek sehabî nêv de man. Dibêjin bihîstin ino yek li Iraqê bînê Pêxember aleyhî selatû weselam e. Benzemîşe Pêxember aleyhî selatû weselam dibe. Dibê Enes bin Malik ê hanî xizmete Pêxember aleyhî selatû weselam kirî, tema wî pir Pêxember aleyhî selatû weselam dî. Sehabîyan pir Pêxember aleyhî selatû weselam dî. Ewna zanin ka bînî Pêxember e lê ney bînî Pêxember aleyhî selatû weselam. Dî wextê Enes werga bihîst çû cem wî însanî. Çû pê va nehêrî nê çi qas bînî Pêxember aleyhî selatû weselam e. Dê berve xwe anî û enî wî ramûse û serda giriya got filan kes te Pêxember aleyhî selatû weselam anî bîra me. Di vê warga wî halî de Iraqê gî diçûne didîn, digot va pir bînî Pêxember aleyhî selatû weselam e. Va pir benzemîşe Pêxember aleyhî selatû weselam dibe. Dibê emîrê wê derkê Iraqê ya yazîya ki yazmîş kir ji Muawiya ve. Muawiya sehabî bû. Goya Muawiya dibê yekî pirî bînê Pêxember aleyhî selatû weselam li vir e. Milet gî darê dorê top dibe. Got Muawiya got hej min re bişînin ez jî bibînim ka bînê Pêxember aleyhî selatû weselam e li neybînê ye. Muawiya sehabî û pir Pêxember aleyhî selatû weselam dî. Got wextê şande hindê Muawiya. Got kete hindê Muawiya. Muawiya ser kursiyê xwe rûnişt got wextê çav lê kir. Tema dilêr pir bînê Pêxember aleyhî selatû weselam e. Ji şûnê xwe rabû. Çû enî wî ramûsiya û xwe tevlê kir ser dagiriya li şûnê xwe rinişkandin da got filan kes te Pêxember eleyhî selatû weselam anî bîrê me. Got filan kes ew şexsê ku teşbîha Pêxember dibûyî, ew şexsê benzemîşe Pêxember eleyhî selatû weselam dibûyî, pê re got Muawiye got va erda ê te ji xwe biçîne rake, sebî xatirî Ti bînî Pêxember eleyhî selatû weselamî sebî xatirî ti pir benzemîşe Pêxember eleyhî selatû weselam dibî sebî xatirî werga bira ve erda ê te bê. Hezkirinê sehabê ji Pêxember re eleyhî selatû weselam pir bû bi ber dilî me jî însanekî ku giran ku mirîvê însen yekî bînî wî dîbînê. Kelî însîn radibe însan hêsir dikevine çavî îsîn ew şexsê mirî tê bîrî însîn. Fe ya Rabbî tê di mecdîbûna Pêxember aleyhî selatu weselam mehrûm nekî.